Lêgên di re û malbetêgên di re tu bilind bibê di heyetê wî de û di kenîsê wî de bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Sîlve di nav destî te de ye, ya Reb îstixdam ke. Emîn. Nefes tune helmê wa xelkê. Germ germ Ruh el-Qudus. It's so good to be with you. Pir saet xweş ser vê fersenê ez bi we re me. I greet you in the name of Jesus. Ez silavê didim we bi navê Îsa Mesîh. And I'm so happy to see so many of my brothers and sisters together here. Amîn. Û ez pir kêfxweş im ne ena xwe ku birokê min bi navê Îsa Mesîh pir kes in li vir hene. I, please sit down. Rûnin. I, I want to explain a bit about myself. Ez dixwazim tişkê ji we re xeber bidim ser xwe silav. I was born 57 years ago in Germany. Ez berî vê 57 sala ez li Elmanya bîm. I'm married for 30 years. Û ez zewicî me 23 sal. I have four children. Û cem min çar qiçik hene. I start to follow Jesus with the age of 22. Wow. Û min dest pê kir ino ez pê Mesîh kefim ke Xudan ji min re ji wextê emrî min 22 bî. And from this day on I'm full in. Erê. Û ji wê wextê hetanî nika ez timî yanî di hindir wê hezkirinê de me ez pê wî dikefim. God has on my day of repentance he has filled me with the Holy Spirit. Rûyê min tûbe kirî û min xwe teslîm Xwedê kirî, Xwedê min tijî kir bi ruhê xwe pîroz. I was standing up and I wanted to praise Jesus in German. Û ez li pê sekinîm û min dixwest ino bi zimanî Elmankî ino pesnê Xwedê bidim. But strange sounds came out of my mouth. Bes dengek û gotinek ew dîlikî ecer hewt der ser zimanî min. I stopped. Ez sekinîm. But the people around me said, This is a gift from the Holy Spirit, continue. Bes ez sekinîm neno ez ecêb mam, bes xelkê dûr min got temam bike, heva nimete ew mewhûba ku ji rihê Xwedê pîroz ji te re ye. And God changed my heart. Û Xwedê dilê min gewirand bi vê tûnî. I had a selfish heart. Dilê min pir enenî bî. That knows, that only knew me. Û bes çi nas dikir ez û bes. And now I live my life for people I don't know. Û ema nika piştî îmanê min Mesîh ez diîşim ji bo xatirê xelkên din ez qa nas nakim. They are from Ji me different xizmet countries. wana bikim û ji bajarên muxtelîf her yek ji bajarekî. Like you. Wekî we meselan. And that's the work of the Holy Spirit. Û hev dengkirinê Xwedê ye bi ruhê Xwedê pîroz. And I want to pray. Ez dixwazim mêkim. Holy Spirit come. Ka em mêkin. Ruhê Xwedê pîroz were. Holy Spirit come. Ruhê Xwedê pîroz were. I dedicate this time to you. Ez vê wextê didim te ruhê Xwedê pîroz. As we speak about the word of God. Wextê em deng dikin ser gotinê te ya Xudan. I pray that you speak to each one in this room. Em mê dikin ya Reb ino bi vê rêkê vê dengkirinê tu dengê bi her kesekî ji kesê dirûniştin û me dibîsin ya Reb. And today will be a day of change. Û ya Reb ez mê dikim ino hiro rûkek ecar bê tê do texyîr çêbibe. A day of freedom. Rûkek tê do hurriyet û azadî bistînin milet. A day of rejoicing. Û rûkek pê şobînek tê do heye ya Xudan. Come Holy Spirit. Were ruhê Xwedê pîroz. Use your word. Û gotinê xwe îstimal ke di hindir me do. To save people. Hetanî xelk xelas bibin. To heal people. Û hetanî xelk qenc bibin. To set them free. Û milet azad bibe ya Rab. In the name of Jesus. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Amîn. Why am I here today? Xêr e hiro ez li vir me. Because God is working. Ne ino Xwedê du şixulê di me de. 31 years ago God gave me a vision. Berî vê bi 31 sal Xwedê nirînik da min pêş min kir. I was praying in a conference, God, where do you want to?